شهر کوبانê de Elî Numan jî wekî bi hezaran rûniştvanên navçeyê di gel hevjîna xwe berê xwe da Tirkiyeyê. Numan piştî şer jî venegeriya. Ew çend salan di nav Diyarbekir û Stenbolê de çûne û hatine. Lê karê wan ê esasî karkeriya di nav baxçe û zeviyan de bûne. Beriya hevmehan otomobîlek li Diyarbekir li Elî Numan qelibiye. Elî mir û sê zarokê wî sêwî man, Nesra hevjîna wî jî ji nebiyê. Nesra du caniye. Di nav şertên giran de bi dêya xwe û bi zarokê xwe re dijî. Dayika Nesra Emîne jî ji wan re biye palpişt. Zilmetiya qûl li nav Xwedê. Qurbana Xwedê bin. Vira jî dîsa em hatin vira dîsa îşê çûlê kir. 15 roja îşê çûlê kir. Îca qeze kir. Qeze kir ava bû 7 mene qeze kiriye. Wana jî haşî we şerefsiz jî derkedin. Ne çûn ne hatin jî. Wana baba gedana biçûkin yani em herin wana mêzekin. Yani binê rewşa wan çawa ye. Yani ne çûn û ne hatin. Yani ême cema ne were bes cem wan nizam ez xwe şebê we dinêrim ez bên dinêrim başin. Ez dinêrim yani ne çûn ne hatin. Ma kes kesî naxwe ana li qedera wî werê bûye. Mera werê geda mêzekê çawa bûne. Yani rewşa wan çawa ye. Ne çûn ne hatin yani em jê diqeherin û ne hatin ne çûn. Em serê wan jê nakin. Em yani qurbana Xwedê Xwedê pêxember ji we razî be vî milletî razî be. Yani wana zehm mera alîkarî kir. Birayê Nesra ji Stenbolê hatiye ji bo ku alîkariya wê û zarokê bikin. Adil Meheme xalê zarokan dibêje her ku ji Stenbolê hatiye bêkar e ji ber ku li vir derfeta kar nîne. 2014 ez hadim Tirkiye û sewaca bû jî ez hey salê me heft salê me İstanbulê me ser do xuşkê min û mêrê xuşka min jî hatin Diyarbekir yek îşebê yek kur hebe ez dişibûm bû pêş 6 me hatime vir jî 6 me ez heftekê neşxwîme yani rokê heye dehrê me şikê vir hebek zor jî şewal tune jî xwanê me jî kirê ye kîra siyasetê jî hebek şikê zor jî îş tune şikê zor jî ye işte faturên jî kirêtên jî û mesrûfê jî sê zorên jî Xwedê pêxember jî û alem razî be her mêtê tê ji me arkarî dikin û ew ne kira me didin arkêro pera didin tên divê kîra we çixwase kîra mehekê didin yek tê kîra du mal dê divê fatûra we heye fatûra me saetekê Xwedê ji wan razî be. Bi alîkariya xwe dan xêran heta niha debera xwe kirine. Zarokên Nesra niha di firiqa rastiyê de nînin. Xweşiya jiyanê ji bo wan lîstik, zikek têr û hebûna malek germe. Lê tunebûna bavê, şertên giran ya jiyanê bi wan re mezin bibe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.